Navê min Mihemed e, Mihemed Ebdo e. Ez ji Şêrawa me, ji nahiyê Şêrawa me, ji gund ji Beradê me. Em gund me jiyan dikir. Em malbatek ne xwesiya win jiyan dikir. Em tev heywên yanî me îdare der îdarê xwe dikir. Piştî em bilyon bûnê em sev emrî bûne 6 sal em çûn wê çaxê mekteba rejîmê bû. Yani te a rejîmê tevê bûnê. Yani wê çaxê qîmet rastî jî em xweste gundî me pir mamostê xwe ji Niblê de hatin ji kêlek gundî me. Yani sêrib xwendin nedidan Kurda. Yani nedidan. Yani ji me ji gund bila yek du xwendan derdiketin. Yani tim îşê boş diketin derdiketin. Heyam giştin şeşê bi rastî me tiştek nizanî bes em dinecihandin. Em dinecihandin. Piştre êdî min malbetê re got min got ez boşê dixwînim min nikanî. Min berda min got arta ez berdim. Piştre me berda min alîkarî bavê xwe bûm. Em diçûn me çolê me dewar çolê diçêran derdikir. Dawiyê dê diye mezin bûn. Robû artaq min got ez ê herim bişxulim. Derve bişxulim. Em diçûn Libnanê dişxulîn. Xweste gundî me şêre û mentiqê piranî diçûn Libnanê dişxulîn. Diçûn Libnanê em dişxulîn di nav moza de dera de berî dest vê herbê bibe em wir dişxulîn. Piştî êdî êdî me ew bû yani heyatê xwe li wir diqedan. Piştre şoreşê dest pê kir, herba Sûriyê dest pê kir. Artaq rê zehmet bû. Em nikarin biçûna bihatana. Me em li mal man. Êdî êdî heval hatin. Heval hatin gund. Me nizanî çi kes in. Yani bi rastî ji gundê me piranî me heval nas nedikirin. Li çiyê bû digotin em qiçik bûn digotin heval tên vir televîzyona vê dixin. Filan hevalî hatiye filan kar kiriye. Me rind nas nedikirin. Çaxa hatinê yani ji me wek heval çi ne yani çi kes in. İnsan a xeserxan e, a çon e. Me destpêkê hevalê Cûdî û hevala Zinarîn me nedihatin. Me nas kirin. Artaq naskirineka me hevala re çêbû, hezkirineka me hevala re çêbû. Me min şoxlê Libnanê terika min got artaq ez ê bi hevala re kar bikim. Min malbetê re got artaq malbet êdî razî bû razî nebû. Ev daxa yexekê haciza nih çêdibûn me ji hev re alîkar dibûn em diçûn ser haciz me digirtin derdikirin. Piştî wê me êdî heval nas kirin. Min destpêkê fikir nas nedikir yani. Min nizanî ji bo çi ye. Bes êdî min zanî bes haciz e. Qilêşê em rakir û em gundî xwe biparêzin bes. Ji bo çete û ji bo însanê yani nenaskirî werin di gund de kara nekin. Bes wê me fehm dikir. Artaq her roj çû çû derbas bû sal derbas bûn tabûr çêbûn. YPK çêbû tabûr çêbûn. Piştî tabûr çêbûnê em derbasî tabûrekê bûn. Destpêkê tabûrek li cem me Şêrewa çêbû navê xwe tabûra Şehîd Dilxwaz bû. Şerê Basfanê de Şehîd Dilxwaz şehîd ket. Tabûrek çêbû em derbasî wê tabûrê bûn. Ez bi hevala çawa tesîr bûm me tevlê bûm zêdtir yani min daxa yexekê jî yani çiçikê heval hêbet xwe hebûn. Ez bi zatê bi hêbeta wan tesîr bûm. Bi çûndin hatina wan bi ereba min didîn ev ne pir mezin bûm yani emrê min yo çaxê dewa 7 salî bûm yani ne pir mezin bûm. Wê çaxê ez wê tesîr zêde bûm. Min got ez jî dixwazim wek van bim yani. Ez jî wek van tevê herim, qilêşê rakim, şer bikin. Ev wê tesîr bûm. Piştî wê em tevlî wextê dibêm em tevlî tabûrê bûn. Wek yani min çû didî me ji wer kir. Yani em bi hevala re diçûn şer, em hevala re diçûn yani binde hemû dera morala me dibû yani ew çax xweş dibû. Demekê em tev tabûrê bûn, em çûn 10 ro bûn ya 20 ro bûn em li li gundê ew ê Şêrewa li Fafirtînê jêr dibên. Em man li wê derê. Tabûrê de em nêzî çend hevala bûn, nêzî 10 10 8 hevala hebûn. Gotin em ê herin. Li gundê Bênê perwerdê bibîn. Û çaxê ne em perwerde zanî ez zaten qirêş pir nezanî ew bikira. Em çûn li wê derê me perwerde dî demekê şer dest pê kir. Çaxê şer dest pê kir li navbera daxa êrişî Hazê Dêrcimêlê Cilbirê kirin. Çeta êrişî wir kirin heval me şehîd ketin û birîndar jî ketin gund ji dest me girtin wê çaxê Cilbir. Yani wek çi destpêkê ez tirsîm min got şer çi ye şer tiştekî zehmet e. Na ez ketim nav yani bi çaxê em ketin nav yani tiştekî xweş me wek dîlanekê bû de şer. Em derbazî bûnê me şer kir hevalên şehîd ketin. Yani me heval heyna pêşê xwe nedîn şehîd ketine ez ketim şer. Tevî hevalê xwe ketim şer me cil bir dest girt. Ez li gêçê zaretê ji demekê mam. Min nehê em teqwiye li pişt hevalê xwe bûn. Wê çaxê me silahê wan dest girtin, doşkeyê wan me dest girtin. Dawî piştî şer nêzî çend rû dest pê kir, xelas bû. Me rabû gund dest girtin, me çete jê ew kirin, dûr ketin çûne ew gundê li wê kiştahar e navê wê çi ye Herbûla me ne pir tim bîr kiriye. Li wa derna man em jî me cehfa xwe girt, me dest girtin gundê xwe. Piştre em hatin îstîrehetê navendê li li Vêla Ebdilhemîd Xubariyê jê re dibin. Em dor de man fetrakê. Piştre êdî em me got hevilê dilxwe ew hevilê Rizgar hebû wê çaxê li ser cebha şêra ve disekinî lê vê gêçê. Me jêr deng kir me got heval em ê werin wî an jî. Got temam werin. Em hatin gundê mezin wir man. Em çûn li Başemrê em wek tîmekê man. Hevalin hene çûn hinek şehîd bûn em tîmek man. Rabû hevalê Rizgar ji me re got hûn ê herin cebhê Başemrê gund Taliyê hûn ê bigirin. Me got temam doşkek dan me, sîleh giran dan me. Em li wir bi xatirek pir man. Hevalê me hebûn der yanî wek jiyanê xweş bû yanî tîmek pir xweş bû wê çaxê. Em tev di pir man. Piştre fetrek çû hevala got em ê te bişîn perwerdê. Min got çi perwerde ye? Got em ê te bişin perwerdeyê komîtaniyê. Yanî ji bo heqa fetrek te nav rêxistinê de her fêr bibe. Min got tamam. Berî wê derbas bibim, ez derbasî perwerdeyek gundî mezin bûm. Em tabûrek dîsan li wir ava kirin, tabûrê şehîd kî bû? Şehîd Dilxwaz dîsa me ecer kir. Me dîsa tabûrê şehîd Dilxwaz ecer çêkir. Ji bo ger di cebha Şêrawe de şehîd ket, me dîsa tabûrek bi ser navî ava kir. Fetrak pir wir man, êdî min rêxistin tam fêm kir. Rêxistin ji bo çi ye? Ji bo çi kar dike? Ji bo ji bo çi li vê derê ye? Yani em çi ji bo çi şer dikin? Yani heger rêxistin negihîştiba me, yani rastî jî negihîştiba me di wê çaxê de yani em ê şîva gira bûne. Yani dest çeta de, dest rejîmê de. Yani heya kî bû ê bata hukm li ser me bikira. Me artax tam fêm kir yani rêxistin ji bo çi hatiye li vê derê. Hêdinî em kûr di nav rêxistinê de em çû me fêm kir. Artax hevala got em ê te derbazî astê qomutaniyê bikin. Em ê te bişîn perwerdeyê qomutaniyê. Min got ez hazir im herim. Ez çûm. Ez çûm li şehîd akademiyê şehîd Xebat û dibistan şehîd Sadiq bû. Û wê dewê çaxê şerê Kobanê bû. Şerê şerê Kobanê bû. Bi navê şehîd Diyar wê dewre nav kirin 2004 bûn. Taliyê 2004 bû. Mihê dihê bû yan ê dew yekê bû. Em têketin perwerdê. Yani rastî ji wê rê ji me wextek xwe xweş qedan. Her çû em me kûr fehm kir rêxistin. Tu zaten zanin yani perwerde zivistan e yani. Yani dibistan e yani her derê tu kûr fêm dikê der dikê. Yani her me fehm kir ji rêxistin ji bo çi çi ye û ji bo çi karî dikin. Piştî wê me xelas kir, me perda xwe du mehe kirin. Em rabûn hevala me anîn nixte me girtin. Em çûn li hember li hevê navê wê gundî Birçikê Silêmên jê re dibên. Hevala got em ê te bişîn wir nixtek me wir girt. Ortak de kar barê ser me çi bû me dikir, me alîkarî hevala re dibû, me duzan disiplîna nuxtê çi bû me çêdikir. Piştî fetre çûye em robû ortak hevala got em ê foca çêkin. Hevala got em ê foca çêkin. Me got em ê derbazî foca jî bibin. Piştî wê em derbaz bûn em çûne Hec Hesna. Got em ê em perdê xwe li wê derê bibînin. Dema her wê çaxê me wir qedan. Me perda xwe dest pê kir û heval pir bûn û înga hejmara xweş bû. Me xelas kir wir jî me xelas kir em çûn. Em çûn hevala got focê we here Qestelê. Focê we here Qestelê. Foc komîtana tabur komîtana em geh hazir kirin. Rabû got winê hevala ji nav vê çar taburina Taburek silahê giran derxin. Rabûna wê me ji tê derket. Got em ê te taxim komîtanî kin ê silahê giran. Got em ê herin wê derê wê çaxê çi silahê me din em ê wa biferzîn ser wê silahê. Em hatin li Ereba Îranê em li wê derê ferizandin. Em Ereba Îranê ferizandin em çûn. Em çûn her kes tabûra xwe derkirin. Piştre got taximî te ê hawênciya be. Ser taximî te hawênciya be. Hawên anîn hatin teslîmî me kirin derkirin. Hevalek hebû hat em perwerde kirin. Hevalî em hatin perwerde kirin. Ew jî silahê giran bû qadro bû. Me perwerda xwe nêzî 10-5 roja dî em rind fêrî hevalêkek te em jî hevalina zîrek bûn xwendina xwe hebûn zû fêr bûn û em dî zû heval fêr bûn taximekî yanî yek şor bû yanî. Em pir bi hev re man. Piştre em hevala got ew ne em ê we biferzînin cebhê û ne herin pişt hevalê xwe bisekinin. Em çûn Qestelê. Me hawenek xwe Qestelê danî, nefs Qestelê. Ê ê mezin jî me li orta Qestelê û ew ê ve me danî. Nêzî Ereb û Îranê û ortê me danî. Baflûnê me li Baflûnê danî hewa. Û ma yanî her fetren wê çaxê yek ji çalakiya hevala dikirin derdikirin û yek silahê giran me dişixulandin êrîş tune bûn. Piştî fetrek çûyê di wê derê jî dîsa hevala got em ê te biçin dîsa perwerdê bila yanî hên fêr bibê. Dîsa nefs ê hawên bû. Em çûn li hewê li meydankê. Hevalê Ristem, Şehîd Ristem heval hinga çaxê me re bû. Li akademiyê meydankê wê derê disekinî. Em nêzî du mehan, berî du mehan bibin. Berî zaten perwerdeyê me hefteyek mabû xelas bibe me şer dest pê kir. Şerê Efrînê dest pê kir. Em di perwerdê de bûn, me hoj tune bû, xebera me jê tune bû şe. Em xebera me şer tune bû, me nizanî çi heye çi tune ye. Piştî wê hevala got hûn ê belav bibin. Ji me yani fikra me bû dawiya perwerdê em ê meşê gerîla bimeşin. Hevala got cab rextê xwe xwe kin û derkevin ji nextê. Me got çi heye heval? Got tişt tune derkevin. Em derketin nêzî weke 400-500 metre em ji nextê dûr ketin. Got her hevalek derbas bin bin darekê. Artaq yanî dilê me tiştekî din hew kir. Me got îşik heye. Hêna em war dibin heval çi heye çi tune me carekî nedî teyre bi ser me ketin. Me dît yanî 72 teyre bi ser me ket bi Efrînê. Artaq em şiûrekî din me re derket yanî carek me tiştiyane nediye û Efrîn derb xwar. Êdî em pir aciz bûn. Me got em ê herin. Me got artaq em ê herin şer. Heval got biskinin. Got heta em we diferizînin. Em we diferizînin her kesî tişîn derekê. Em man em çûn ketin ku em ketin herşî meydankê. Du roj em dor de man. Piştî wê gotin em ê Grûpekî bişînin Bilbilê û grûpekî jî bişînin. Şiyê yanî ber Şiyê û navberê Mobeta we de em çûne gundî Xelîl Hîzayê. Roba ewila got evilê soskar got em ê te te eno berê tecrübê te li ser hawanê heye û evilê me re jî ne elimî bûn yanî tecrübe emelî nekiribûn. Got ke tecrübê te hene em ê te jî bi vî grûpî re rêkin gundî Xelîl. Min got temam ez hazir im em ê herin. Û çaxê êvar bû saet heft bûn heşt bûn em çûn. Baran bû dema ku zehmet bû yanî şer bû yanî em gî bin hevê hev ketibûn yanî em rabû em ketin erebê em çûn. Em çûn giştin gundê Xelîl yanî şiûrekî pir zehmet bû yanî. Em ketin gund ne kes li gund heye yanî me tiştekî wergî Efrînê nedîbû. Em çûn ketin malekê medenî bû. Ha jî em ketinê qopê vekirî hiştibûn der. Ez ketim hindir şîva wan hên germ e. Sobaya wan hên vêketiye. Yanî bi rastî jî wê çaxê em pir hebûn. Yanî arta me tiştî wergî nedîbû em pir ez aciz bûm em ber milet ketin. Rabû heval top bûn em gî top bûn li serê ev di. Gotin em ê wê çaxê roa di diyê şer bû. Îzaa birgirtibûn. Îzaa dest çeto de bû. Robû hevalê me ji me didi çûn. Got em ê herin tepe. Hevalê focê bûn gi bi hev re bûn. Û çaxê em gî navê hev ketibûn min navê hevala nizanîn. Min navê hevala nizanîn. Her hevalek ji derkê hatibû me hev di pir nas nedikir. Piştî wê roa din sibê me got em ê hewanê xwe eyar kin em hatine ne tim rûnin. Hevala got biskinin. Me di nefs gundî Xelîl de Me got em ê hewanê xwe eyar kin ji bo ku em pêşa hevala textiye kin. Rabû hêdî ku sibe bû hevala got herin filan nixtê çêkin. Em çûn. Em çûn û nixte me çêkir der kir. Min jî cara yekê li hember silahê Tirka şer kiriye min nizanî yanî weqase teknîkê xwe hedîse teknîkê xwe ne yanî zew e. Me şer kir me çend rokêt avêtin wan jî avêtin. Yanî bi rastî jî yanî teknîkê wan pir zehmet bû, pir mekin bû. Yanî dîsa muqabilî wê teknîkê wan a mekin û der yanî bi rastek cagê min jî hevala re ji got min got heval rokêtê me ji derkê ne û hawanê me namlet ji derkê ye û her tiştek derkê em got em komî ev dikin û em davên li wê nextê dixin. Min got ê vana yek nexewe. Yanî dîsî muqabilê wê û dîsa ew şerê wextî zehmet û teyare dîsa me bin de dişxuland. Yanî heval bi moral bûn, hevala şer dikir. Min yanî rastî jî min dixwest ez herim pêş. Yanî heqa şerê Efrînê bû min ne hevalê xwe şehîd dîn û min ne dîn çete kuştî jî yanî. Em tim çar kîlometer, sê kîlometer, du kîlometer em tim şûn cebhe bûn. Min heval kes nedîdî kî ço dikin. Tim bes hevala koordîne li pêşê didan me. Me şer dikir. Yanî rastî jî yanî him tirs bû jî em nebên hebû şerekî tirs bû jî û şerekî bi moral bû û şerekî zehmetî pirî giran bû. Pir şerekî giran bû. Em pir man em li gundê Xelîl man yanî ronin zehmet bûn. Piştî wê li vê re dibên gundekî jêr wê derê çema na me nizanim pir min bîr kirine. Pir bi navene bîr kirine. Ên gundekî jêrî miqabilî wê ye. Êrîş ser kirin û gunde dest hevala girtin. Rabû Artax got hevala got bila hevalê hewîncî sîlahê xwe bikişînin. Sîlahê xwe bikişînin derkevin. Em rabû jê derketin. Em derketin hatin gundî Hebû. Miqabilî gundî gundî Hebû. Rabû em li gundê Hemû hevala got hûn ê şûn de tişkê bikişên. Em çûn gund jê re dibên şeytana. Em çûn wê derê hewşek mezin wê derê wek qesrekê bû. Rabû me hevala got hîn çax taxim bû. Min got heval em ê vê hewşê kevin. Û wê çaxê me çi dikir? Em diketin hewşekê derkê me derdora xwe dinêrî çi til dar tê heye, çi til dara yanî di wê hewşê de pir e. Me wê dare hil dikir, me hewanê xwe şonê de diçand û me dar ser diqetan ji bo ke teyare ê keşfê herbî keşif neke. Me dit darek lêbûnê li wir e, min got heval em ê vê qut kin, hawanê tişonê kin. Rabû me wer kir, me li îzaeyê li gundê derdorê hevalê dîsa hevalê rizgarê ê Simêlê Çîlo ê yek hevalê Silêmê rizgar ew jî ê reş bû, Simêlê xwe reş bû. Me we tê naskirin, dihatin naskirin hevaline. Wan me re qordîn ew jî ê sîlehê giran ê qadro bûn. Ortaq wane me re diketin qordînê der, me re Tekmîl pêşê didane me em çawa şer kin. Rabû me wê derê fetrak pir man. Rabû me got heval em ê sîleh hewanê 80 di dil vir bêlin. Ez û çaxê hevalê ew jî hate cem min. Şehîd dil Ristem hate cem min. Hevalê Ristem hate cem min ê qadroyê ber ser akademiyê bû. Ew jî hate cem min got em ê li vir cem hev bimînin. Rabû wî ji min re got heval got em ê herin ez tive. Ez ê herim, ez tivê herin Kurkayê jore û bila hevalê din jî ê 82 li vir bêlin. Em li wir man heval çûn. Piştî wê hevalê Ristem hate cem me. Got ez ti yanî hên di perwerdê de jî min wî pir yanî ne weke heba çaştî yanî em ji hevdî re jî kêve dihesîn. Got hevalê Suskar got ez tive em ê herin silahê mezin hawanê ê 120 bibin em ê herin Kurka. Got êdî çete dadikevin gundî Hebo jî. Me got temam em çûn li gund Kurkayê jore me sîlaha xwe ci kir. Artak her gundek jî çû jî yanî rastî jî morala me dişkî arta me çi dikir jî me dîsa vedigerand. Yanî me xwe teslîm moralê nedikir. Me xwe jê teslîm nedikir. Rabû gotin heval deng kirin gotin bavên pêşê Kurkayê xin medrese jî hebû. Gul pêşê xin. Wala me avêt, me avêt di sêha rokêt me avêtin lê xistin hevala got biskinin. Em skinîn fetrek çû tehe deq nîv saet çû. Dîsa ji me re deng kirin. Got heval li ortê kurkayê bigirin. Wexta dema got tê ortê kurka bigirin şikê morala me me got gund ji dest me derin. Wê çaxê jî hevalên jin hebûn. Dema tên berî bi şeytana gên li bo pî de ew jî wek hewşek hebû du qat bûn. Teyarê li hevala xist, hevalek jin jî derket, yanî bi rastî jî mewqifekî pirrî muhrec bû. Ew hevala wek vê re sedmê çê bûbû. Heya hevala girt vegeran derkir pir vê re ew çê bû em tesîr bûn wê hevala. Demek çû me tim avêt kur gundî hebû piştre hevala got wî nêz bû. Hawanê tim jî nêz bibe em tim şonde dikişîn. Got wî neyarne ereba. Me got temam me ne ereba. Em çûne ereba hevalê me li wê derê hebûn silahê giran jî em jî giştin hev di. Rabû min hevalê Ristem me got heval em ê herin. Me got em ê herin cî hewanê bibînin. Em cî xwe ci bikin. Em çûn jê re cîkî dibîn cî zibalê ye. Lê wê tê naskirin dibîn nixtê cî zibalê ye. Zibalê li wê derê hebû. Em giştin wê derê. Me rabû hewanê xwe li wir ci kir. Rodin sibê hevala got hûn ê bişxulin. Hûn ê silahê xwe bişxulînin. Me got bila be. Got em ê qordinê bi we di nixtê ge hûn kebabê lêxin. Dan me, me eyar kir, der kir, me hazir kir. Hevala got lêdin. Nîzî wek 20 roketa me avêt. Him teyarê keşfê bû jî û herbî bû jî û 20 bûn jî. Yani bin wê ewê de jî me dîsa silahê xwe dişxulandin. Me cagê nedî dinya ser me hejiyanê. Silah ew hat, teyarê herbî hat, silaha me xist, nêzî me bû. Rabû hevalê Riste, ez û hevalê Ristem bûn, hevalekî din bûn. Me got hevalê Ristem ciyê me li vir nema. Me got hewan jî çû, der çû. Me got em ê bikişîn. Rabû em kişîn. Ez hevalê Ristem û hevala ve em çûn. Û hevalî şikî jêr de çû ji me qetî. Ez hevalê Ristem tenê bi hev re man. Yani rastî jî yani berî wê em birîndar jî bibin em şikeftê de min got hevalê Ristem û yani rastî jî heya em ya em ê bimire bi hev re ya em ê bi hev re birîndar bibin. Yani em ji terkê hev nakin. Em rabûn em kişîn. Ez hevalê Ristem kişîn çû binî mobeta jêr dibên Qenterê. Gere navê xwe Qenterê be. Em gihîştin wê derê. Em ê rûniştîne me got heval hevalê Ristem me derdora xwe nêrin me got malbet li vir e me nêzî malbetê rûnin. Me got ji bo ke teyre me keşif neke. Him cilê me jî medenî bûn. Em çûn nêzî malbetê rûniştin. Mêrkek got wek mezin bû. Got yavrim got hûn li vir çi dikin? Me got wele bavo silaha me çû em hatine wê derê. Ê got hûn ne birçîne der xwarinê ji we re wînin der. Me got bavo tiştek ne gerek e. Pe tiştekî ji me dûr keve yanî. Ji bo yanî teyawê wî. Me got ji me dûr keve her dûr ji me. Me got ji bo teyarê dera tişt te nexe. Ê ne mar dibêne me carekî nedî dinya dorê me gerî. Ez rabûm em çi bibînin. Ez wê çaxê min bes birîndariya xwe destê xwe de dî. Destê min hev tiliye û hev tiliye ve hestiyê wê derketibûn. Bes hewa dî û min derdora xwe nêrî hevalê min jî tune. Min rind nêrî ev fitilî min jor nêrî min dî dere. Ew jî direve dere. Yanî birîndar bûbû. Ew jî birîndar bû xwe xelas dikir. Ew mêrkê hatê cem me yanî min ser wî re gav kir. Teyarê li wî jî xist. Ew jî birîndar bûbû. Piştî wê min pirs kir got min şehîd bû. Em revîn em xwe xelas kir. Min birîndariya xwe jêr nedîbû. Çaxê bes mê destî xwe dî. Erebe hat, erebê me yê silahê giran bû, hat em rakirin. Hat em rakirin, em xwe nedihesî me çaxê piranî. Bes min dî carekî wextê demê ketime erebê, ev li Ristem jî hat, min dî hew jî birîndar e. Ên em wî war dibin, me dî dayikek hat, du zarok pê re ne. Nefsê wê malê têrê ew zaroka ne jî birîndar bûbûn. Yanî em çûn bûn sebebê malbetê jî. Em bûn sebebê malbetê jî. Piştre em hevalê me hevalê silahê giran hat gihîştin me em gondin xestê. Rojekê gereke rojek bû du be xestê dema. Ez ketim xirfê emeliyat derketim min zanî birîndariyê min vî destî min de vî destî min de pir xwariye. Û canê min de jî 16 heya niha hene min gî de xwaribû nav çavê me xistibû. Piştî wê hatim gund hatim mala xwe. Hatim malê çû dedewiyê xwe li xestê dikir û ez dihatim û şe'r bû dinya xera dibû. Fetrek çû wek deh roj deh û pênc roj çûn deh roj çûn gerek e. Efrîn jî çû dest me girtin. Rabû birê min jî ew jî foç qomitanî bû. Got ez ê te bibim Şehba. Got ez ê bibim te wir dedewî kim. Got li wê derê ew nema. Ez anîm hatim vir Ehdas. Hatim Ehdas. Hevala destê min dî wê tiliya min hebû, heva hebû. Bes çi bûbû reş bûbû. Hevala ez dîm got em ê te bişînin Helebê. Ez biçim Helebê. Piştî wê wek grûpekî mezin çêkiribûn nêzî 300 erebe bû. Got em ê we derbazî Kobanê bikin. Çûme piştre çûme Kobanê. El misteşfê eskeriyê Kobanê dima. 25 ro ez misteşfê de bûm. Pêtilê min pêçiyê min li wir qut kirin. Malbata min jî hat, hat gişte min. Hevjîna min hat gişte min û em me got em herin bajêr de bimînin heya dedewiyê min xelas dibe. Em nêzî çar meha li wir derê man, dedewiya me xelas bû. Min got ez ê herim Şehba. Yanî bi rastî jî miletê me ne Efrînê ku de be Bênê me re wir derdikeve. Fetreke ez li wir bûm yanî pir ew jî hevalê ma birîndar ne ji Efrînê ne ji me re rabûna dîsa bêhna me dernediket. Rabû min got ez ê herim Efrînê. Hevala got na tê vir bimînê der. Min got na ez vir namînim. Hevala got temam te bişîn. Ez hatim hatim ketim Şehba min Şehba jî nas nedikir. Ketim Şehba de ji min e ketim Efrînê. Berî werim ez çûm Sirrînê min got hevala ez ê derbas bim got derbas be. Wê çaxê 2008 Avîn bû ya meha çendê bû ez nizam çara bû pênca bû û çana bû. Ez hatim 2008 hatim Şehba. Rabû dîsa çaya hatim min got ez herim xestê. Vir îlacê xwe dewam bikim. Îlac hên hebû wê çaxê. Ez çûm sê ew bûm hevala got em ê te bişin îlac fîzeyê. Ez hatim ehdas îlac fîzeyê. Nêzî neh meha îlac dikir. Neh meh. Piştre bûne 2019. Rabû hevala got em ê em çûn dixtir got artıq ti cebhe re nameşê. Tê cîgî sivik. Hevala got cî sivik jî got Sazîk me heye. Min ortaqê nizanî evilê gazî çi ne, gazî kî ne. Got evilna me hene, evilê gazî jê re dibêjin. Got em ê evê li rê kewir kin. Rabû piştre yê çaxê evilê Ristem bû, ê ser nextê disekinî û evilê Rêzan bû. Hatin ji min re nîqaş kirin, got çi kes î? Min got filan im, filan im. Û got tu kijan cebhê dewam dikî? Min got filan cebhê dewam dikir. Cebe komutanê min jî filan der bû. Rabû jê re nîqaş kirin, ez hatim birim. Ew bûm aîdê 2019 neyşo 2019 ev bûm aîdê saziyê goziyo. El wir ma. Da ortaq me wir dewam kir, der kir. Bi hevara Ramon berî vê 2022 diya 22 diya bû. Em çûn derbazî Cizîrê perwerdê jî bûn. Yani em çûnên wir me heval dîn der kirin. Yani arta me xwe bîr kir. Yani hevalê me gazî me pir dîn me arta xwe gazîbûna xwe bîr kir. Yani ji me hên zehmetir hene. Bi hevalê xwe em tesîr bûn der me perwerda xwe qedan der kir. Perwerdê wir jî piranî îdeolojîk bû yani. Kêm zêde ê hey me rakir, me nas kir ji hên zêdetir em Kurd derbasê bûnê. Û hûn zanin yanî heta niha em di saziyê goziya de ne û em berdewam dikin û em li vê derê piştî em wexta dema teve saziyê bûnê hevala got me got heval em li mal rûniştine kar gerek e û çaxê hevala li Stenbol got temam rabû gotin tê di PYD de dewam bike PYD de. Zaten yani piranî eskerî bûn me nizanî rewşê siyasî çi ye û kî kî çi karê dike ê civakê ê navsaziya de got PYD min got PYD nas nakim got rewşê siyasî ye de piştî wê em fetreyekê tev lê na het nêzî şeş sal e tê de me yani rastî jî hên em kurî derbazî nav rêxistinê bûn yani zanim PYD nasname ye nasnama me giya ye Yani wek vê rêxistinê dero niha devê Erdoganê ve nabe nêgirtin PYD. Tirsa xwe her ji mezin ji PYD ye. PYD diyalî siyasî de me xweş fêr bûn ji PYD. Û heta niha jî tê de dewam dikim jiyanê. Ji cem me tiştekî ew e hevalê digozî Gerek e yanî em giştî ye vilê digozî me parçek daye em gerek parçekî dijî yanî ne ji me hewe em yanî Rêber Apo bi xwe jî dibê dibê berê ez berî xwe bidimê cî gozî ya yani vilê digozî ne yanî şehîdê nemirin yanî şehîdê li ser vê dinya xweş ê li ber vê rêxistinê û alîkariyê vê rêxistinê bike gerek hevilê gozî bin hevilê gozî jî heyanî konibin û zêdetir kûr kar jî bikin û yanî em yanî wek gotê heya nixtê xwînê dawiyê ji me de yanî em ê bikin û em ê kar jî bikin.